Navî me Mizayan e, ez ji Cûqê me û ez vê karî dirûnê dikim, karî cila dikim ji bo jinê 8 Azarê, îda jinê 8 Azarê ye û ez dixwazim giştek vê karî yanê karî xwe bikin, îşte jin pêş kevin, îşte jin xwe cûdî xwe îspat kin û ez ji gecina jineyekî pîroz dikim. Ji bo îda jinê em vê kincina didirûn, va cilna hane em didirûn, manê îda jinê li xwe kin û manê folklorî bin û gerek tim li xwe kin, cilê me kirmancî hevin e û gir kêfşayî bin, gir kêfxweş bin û îşte cilê me kirmancî rind e, yanî folklorekî me kevin e, cilê me kirmancî rind e. Yanî giştek li xwe kin, gir kêfxweş bin, îda jinê ye. Jinê di taxê tênca min ez didirûyim, fîstanê me kirmancî ê berê folklorî ez jê re didirûyim û ê çandê tên gi çi telebiyê wan bê ez ji vê re didirûyim, folklorî, kincê folklorî gi çi ji min dixwazin ez wê jê re didirûyim. Gi çi modêl bê ez wê jê re didirûyim. Lê vê karî 33 sal ne, 34 sal ne ez dikim. Yanî tişt bin destî min re nabe biflitê. Gi çi modêl bê ji min bixwazin ez kênim bikim. Wê modêlê ez dikarim bikim. Jinik kefir sefrê ber min elimand. Ber min elimand vê dirûna û ez elimiyam. Ez 21 roha ez bî mielimê resmî wekî mielimê xwe elimiyam û min dirûn kir û elmim yanî ew ê me pir mesela çi kar bê ez konim ez pêşê min neçetine û çi karî pêşê min kirin ez neçetine yanî karî çi kar bê. Destcokê nako herb û ew şixulî min ne pir mekin. Şixulî me berê pir mekin bî. Berî herba yanî heta sibeya bişixulî me ez ber şixulî xwe re nedigihîştim. Ji her derekê de dihatin. Heta heta ribêm heta Libnanê Iraqê ji min re kinc dişandin, min jêr dikir, min didirût min ji wan re dişandin. Yanî cil vê derê qimaş dikirîn, min jêr didirûtin û dibirin. Yanî pir yanî şixulî me methê şixulî min dihat dandin. Yanî merinekê methê şixulî xwe bibînê bidê bi xwe bes xelk didê ji min re xelk ji min re dibê şixulî te pak e şixulî te rind e. Taxê Şêx Meqsûd ez merûf im ez li vê derê bîm û dîsa jî karek dibî Seîd cem em bêr tine bî min bi makîneyê linga didirît bes manê wê ji na li xwe kin bê kinc nemînin. Seîd hebkê der tine bî kerebe tine bî min ser kewiyê Ser xozê min germ dikir, min jê re kewî dikirin, min didanî, min digot manê li xwe kin, xwe pê bide birînin, li enî em pir Şêx Meqsûd vê kerebe jî man wê hingê û min ser linga didirît û min ser êr jî kewî dikir. Min kewî dîdina ser êr arî xozê û min kewî çê dikir. Û min digot manê li xwe kin û razî bîn ji min min jê re wenekî dikir. Jin gerek yanê jin rûnenin. Jin ge çi kar bê bikin, gerek vêr hore kin, gerek bi ser kevin, gerek wê zarokê xwe êqintî nebin, yanê me re tim rûnê rûnê were me re dieqidê. Yanê seke bi vî umrî û ez dişixulim. Îşte nameşê. Nameşê me re rûnê. Jin gerek rabin, rabin karî xwe bikin. Karêkî xwe bikin. Ge çi hûn kênin, qudretê we li çi dibe, quwetê we li çi dibe, li çi heye ez ê bikim. Malê xwe de me re rind e. Me re bişixulê ne eyb e.